Ji tiştê ku ji we tê xwestin em nebine mamosta li ser wan şervanên ku li ser rûyê erdê îro qurbaniyên mezin didin. Evna tiştekî gelekî girîng e ji bo xatirê ev konferansa we bi ser kevê. Ji bo xatirê sobe pêşerojê hûn bi xwe bi xwe vêce nekevne xîlafê de. Xewna me teva. Ji biçûkê me heta ê herî xitiyar di nav me de. Keçê me, dayikên me, xitiyarên me tev xewna wa rojavakî azad bi Kurdistana azad re ye. Lê praktîk siyasetê de her kes gava xwe tavêjê li gorî zerfê mumkin. Şîreta biratiya biçûk ku li we dikim, em nebine mamoste li ser kesên ku îro li ser rûyê erdê xizmetê dikin. Didu, tevgera me siyasî cihê qedrê xwe ye, di cihê qîmetê xwe ye. Daxwaza lêborînê dikim. Cem me musulman e. Ne divê em feqîra hemû wilo û cedî diaxivin hinek piçikî heneka bikin. Cem musulman e divê ê goherê li mêja înî di rêkê ve herê divê di rêke dî ve herê vegerê yanî bere gavî wî gelek bin. Divê çima dibê xêra wî gelek e. Ji roj ava heta vê dirê gerek çend deqê min zêde hebin babo. Û şêx Û şêxim yanî şêx bê go biaxivin cuan heçîne şêx wezîfa we ew e. Tevgera me siyasî bi hemû rengê go tê de ne cihê qedrê xwe ne. Cihê qîmetê xwe ne. Û dîsa jî tikrar dikim, ez ne gazina dikim. Ez tenê dîrokê dixwazim ji we re bêjim em gihane ku derê. Mixabin tevgera me siyasî ji sala ku hate avakirin ji 57 ve heta 2025 mixabin di nakokiya de jiyan kir. Taybetîkî mey rojavayî ya çêbû ku partiyê me weke înşitarekê bû, partîk ji zikê partîkê derketiye. Tev li wê jî gelek caran me digot xem nakî. Rejîma Be'es, malbata Esed, di hemberê wê de em nikarin tiştekî bikin, hema kî partîkê çêdike bere çêkê. Bi kêmanî hema dengê me zêde dibin lo. Tevn û gocarna partiyên me hebûn rikabê fosk, foksekê jî tirê nakin. Wek ku qudurbekî dibêjin xelkê Qamişlo. Lê me digot xem nakî. Çiqa deng zêde bibin bere zêde bibin. Lê pirsgirêk li ku dirê bû? Pirsgirêk û tevgera me siyasî gelek cara biryarê xwe dereng didan. Em gel, milet, biryarê me berî tevgerê bûn. Ji we re nimûnekê bêjim. Di 2004 a de serhildan Rojavayê Kurdistanê çêbû. Serhildana duwazdehê Adarê. Milet dakete meydanan. Milet ji bo xatirê parastina simbolên xwe 40 şehîd qurbanî dan. Tevgera me siyasî di xew de bû. Belkî heta vê deqê jî hê gelek partiyên me hene nikarin navê serhildanê lê bikin. Dibê ehdas li Qamişlî. Ne wilo? Dereng bersiv didan. Yeke din ji we re bêjim. Wextê ku şoreşa gelên Sûriyeyê dest pê kir, tevgera me siyasî dîsa dereng bersiv da. Li bîra min e ji wer nimûnekê bêjim. Hukmê ku xelefa min Xwedê ez min xwe kiriye bela li va qaçîroka. Ez nema zanim şêxîtiyê jî bikim. Min ji siyasetê hîn got pê meşgûl bûma ez nema zanim şêxîtiya xwe bikim. Min ji bîr kiriye. Ez nema me siyasî û ez nema me şêx jî. Li nîvê holê mame. Yekem kongirê ku ji bo muxalefet û muarada Sûrî hate duristkirin, Kongirek hate lidarxistin li Almanya li Hamburgê. Di meha di duwa de, yanî berî Adarê hê şoreşa Sûrî dest pê nekiriye. Em çend kesên Kurd beşdar bûn, tevgera me siyasî ne hazir e. Şoreş dest pê kir, mu'temerê di duwa dest pê kir li Antalya. Ka tevgera me siyasî? Razayî ye. Kongirê Sisiya dest pê kir, Kongirê Stenbolê bûn jê re digotin Mu'temer el-Înqaz. Ka tevgera me siyasî? Di xew de ye. Mu'temerê çara dest pê kir, Jê re digotin Mu'temer el-Ilmaniyîn el-Sûriyîn di Parîsê. Ka tevgera me siyasî razayî ye. Mu'temerê 50 dest pê kir li Tûnisê bi yanî serkêşî yan jî em bêjin bi rîayeta serokê Tûnis wê wextê Munsif el-Merzûqî. Ka tevgera me siyasî welehê razayî ye. Mu'temerê şeşa ê Camia Erebî 2012 nû tevgera me siyasî got Selamu aleykum. Wextê ku got Selamu aleykum dîsa me got wey tu bi xêr hatî, wey ser sera, ser çava, elmuhim tu hatî. Lê mixabin hatina wê dîsa nexêr bû. Çima nexêr bû? Ji ber ku mixabin tevgera me siyasî nakokiyên 50 salî dîsa bi xwe re anîne wan meydana. Ji ber wê yekê di van 14 salên ku derbas bû şoreşa gelên Sûriyeyê de tevgera me siyasî dîsa cihê nerazîbûnê bû di nav miletê xwe de ji ber ku hate belakirin di nav waqa menasatê muaredê de. Tevlû wê jî heştê meha Dîsemberê 2024 spas bo Xwedê Teala ku ew roj me dît ku rejîm me Be'es pîse pîs şikest rûxa wî çaxî nema çêdibû tevgera me siyasî bi wî rengê kevin bankê. Kar jê re hate kirin, xizmet jê re hate kirin. Di wir de jî spasîkî gelkî germ rastî ji cenabê General Mazlûm Ebdê re, ji PYDê re, ji ENKSê re. Ji ber ku di dawî de karîbûn wê biryara mezin bidin, ew konferansê Nîsanê li Qamişlo li dar xistin. Ew konferans gerek xala we yekem bê. Min çima ev çîroka hay dîrokî ji we re got? Ji bo ez bikime vê xalê. Berî konferansê Nîsanê te ji kêj me sual kir, raşt me vê mikrofona Rûdaw. Kêfa min gelekî ji Rûdaw re tê. Te raştiba mikrofonê te ji me sual kir be hûn çi dixwazin Kurdê Rojava? Yekî wê gotiba em serxwebûnê dixwazin, yekî wê gotiba em hiqûq seqafiyê dixwazin, yekî wê gotiba em îdara zatiyê dixwazin, yekî wê bêje federaliyet, her yekî ji me ji kîsî xwe ji berîka xwe diaxivê. Nerînekî hevbeş nav me de nebû. Konferansê ku hate lidarxistin, nerînekî hevbeşî rojavayî li dar xist ku 50 partiyên me siyasî wey Rebbî kêm bibin. 50 partî wellahî elazîm yanî Xwedê muînê me bê. Bes ala kul hal dîsa spas bo wana ku beşdarî wê konferansê bûn, nerînekî hevbeş derxistin, ew nerîna hevbeş bû cihê îcmaî di Rojavayê Kurdistanê de û bû cihê razîbûnê û piştgirtiya Kurdistanî. Ew gerek ji we re bingeha yekem bê. Dido, Şairekî mesîhî heye, ez gelek cara gotina wî tênime ziman. Ji tirsa ku ez ayetê Quranê bênim û ji min re bêjin hûn musulman in, ji xwe zaten hûn li kuştinê digerin, fe ez baz didim çim el yekî file digerim. Şairekî mesîhî hebû we kitêbê bekalorya tê bîra we navî îna Eşşair el-Qurewî. Şair el-Qurewî gotinekî wî heye helbestekê de. Dibê ma nazan dikim ne hewceye şerh bikim û tev erebî dizanin weke min. Dibê îza ma rumte ref'a daynî eger te xwest zulmê rake. Îza ma rumte ref'a daynî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a. Eger te xwest zulmê rake, raje şûrê Muhemmed û îşê te bi Hezretê Îsa nîne. Hezretê Îsa dibêje Ehibbu a'da'akum, ehibbu la'inîkum, ê go şeqek li milê te yê rastê da milê çepê jî bidiyê de, ev gotin pismam alîkariya te nakin. Vêce berdewam dike. Dibê Ehibbu ba'dakum ba'dan. Gotina Hezretê Îsa ye silavên Xwedê li ser jev du hez bikin. Ehibbu ba'dakum ba'dan we'azna biha zi'ben fema hemetil qeti'a. Ev gotina hay ciwan jev du hez kir. Me ji gurî re got, Gur, ez û te mexlûqatê Xwedê ne, ez û te her du rihek in, em jev du hez bikin. Ev gotin fêde nekir, yanî qane nebû, gur razî nebû. Gur dîsa hicûm kir. Eger mirov dixwaze xwe biparêze, zulmê rakê, divê rajê şûr. Li ber çavê we ye. Ew kesê ku îro hatine li ser hukm li Şamê, însana terorîst in, însana xudanê mêjî gemar in, mêjî qirêj in, destê wana lewitiye, bi xwîna me, bi kêmanî zê behs bikim, em behsa êşa xwe yê Rojavayî dikin. Destê wana lewitiye bi xwîna miletê Kurd li Serêkaniyê, li Kobanê. Ev însanê hene me dîtin wextê ku bûne berpirs di Şamê de nikarîbûn pêkhatiyên Sûriyeyê biparêzin. Tepek li Elewiya dan, milekî xwe li Durziya dan û di wan tepê ku li Elewî li Durziya dan jî cayîkim yel Qesedî ye. Ez dikim we tev guhdar kiriye yanî. Tiştekî li ber çava ye. Ya ku nehiştiye tehdîdê wana li ser me û li ser miletê me bêne meşandin, ew şervanên we, ew keç û xortên we, ew ê ku di tonêlê şerefê de xizmet û qurbaniyên herî mezin didin YPK, YPJ, Bin sîbera Qesedê de û General Mezlûm Ebdê de. Ji ber wê yekê xala di dû we ku konferansa we berçav bibînê, parastina hêza we yê eskerî. Xwe şaş nekin û piştî ku hûn hatine Ewropa hûn nebêjin wele me terka mezhebê te kiriye û em bûne Gandî. Gandî roj li Rojhilata Navîn bor nameşê ha. Ez ji niha we ji wir dibêjim. Bi van cemaeta re goşûrê we ne li milê we bê, hûn nikarin xwe xilas bikin. Hûn dehnê xwe didinê de bê çawa gef û tehdîde li miletê me dikin. Ji ber vê yekê rastî yek ji wan tiştên ku îro Murşid Xeznewî karîbû ji Dêrikê heta Kobanê bimeşê, Bi saya wan şervanên di hindir wê YPG û YPJ'ê de ku parastina meydanê dikin, parastina xelkê me dikin, parastina şeref û namûsa me dikin, parastina xaka Rojava dikin. Ev gerek xeta wey sorî di dûa bê ku hûn tenazulê jê nekin. Xala Sisiya berî 2011 a Me siyasetek dikir, siyaseta gundîtî. Şixulê xalûxwarzê, em Qamişlokî jê dibêjin. Şixulê xalûxwarzê. Yanî got te met'emek teslîmî me kiriba, belkî me nizanîba xweşik bi rê ve bibin. Îro tecrûbekî me çêbûwe, rêveberîk hatiye avakirin, îro em welatekî bi rê ve dibin. Ji min şaş fêm nekin, rêveberiya ku me ava kiriye 1001 şaşiyê wê hene. Tevlû wê 1001 şaşiyê wê ne gerek xala wey sisiya di parastinê de parastina rêveberiyê bê. Ew mêjiyê ku di serê hinka de bê. Gerek em rêveberiyê xira bikin. Em herne li gel Şamê dan û standinê bikin, piştre em werin ava bikin. Na pirs me bi Xwedê te ne ava ava kir. Tiştê ku me ava kiriye bi tevl û waqan kêmasiyê ku tê de ne, lazim e em biparêzin. Ji ber vê yekê erkê ku dikeve sukra min de, dikeve sukra we de, dikeve sukra miletê me de, rêveberiya ku şaşî tê de ne em karibin ciwantir bikin. Biçûk e em meztir bikin, lê şiyar bin ku em hewl bidin ku em wêna bişkênin. Tevl û hemî kêmasiyê ku tê de ne. Ji ber ku eger ev bingeha ku hatiye avakirin bingeha dewletekê ye. Yanî nizanim ka kesên ji we we ziyareta Rojava kiriye di vê dema dawî de, we dîtiye çawa miletê we, xort û keçê we çawa welatekî birêve dibin. Nazanim yanî eger ew tişt we dîtibin gelekî baş e, belkî di riya dîtina we de hûn karibin bêhtir bêne ziman. Ji ber wê yekê daxwaza lêborînê dikim min li we gelekî dirêj kir. Bernamecekî emelî. Win û ez jî bi we re me bêgoman em ne li vê derê îstîrahê de ne, ne bêhvedana. Em ne li Ewropa ne ku em bêhna xwe berdin. Karekî gelekî mezin ji me tê xwestin. Karê yekem ku mesaca cenabê General Mezlûm Ebdê bû, xwerêxistin bikin. Ev gava wey di duwayê gerek hûn ji vî konferansî derkevin, karê praktîkî, emelî ku hûn têkiliyê bi ciwanên Rojava re bikin seraserî welatê Ewropa. Gerek hûn nesekinin, gerek şev û roja we bibe yek. Win ne di bêhvandanekê de ne, win ne di îstîrahetekê de ne, kar ji we tê xwestin. Di riya wan têkiliyê ku win çêbikin, di riya wan şebekatê elaqatê ku win çêbikin, win xizmet û xebatê bikin di her bajarekî di Elmanya de, di her sahe û meydanekî di Ewropa de gerek şebekatê me, girêdanê me bi keç û xortê me re bêne çêkirin. Roja ku lazim bê, roja ku qîrî were serê me ku di saniya de em karibin lev kom bibin. Em di saniya de karibin biryara bidin. Ev gava yekem emelî gon bikin. Gava di duwa nema bi mêjiyê penaberiyê jiyan bikin. Tecrûbekî birakî we ku 20 sala li vê dirê ma. Heta ku hûn bi mêjiyê penaberiyê jiyan bikin li van welata mizgîniya min li we hûn bi ser nakevin. Çima hûn bi ser nakevin? Ji ber ku tu xerîb î. Madam tu bi mêjî û bi eqliyeta penaberî yanî tu mêhvan î. Û ê mêhvan çi jê digotin ereba? Digot ya xerîb kûn edîb. Madam ya xerîb kûn edîb tê bi aqil rûnê tê timşî lil hêt lil hêt û diqûl ya Rebbî sitra. Tiştê ku ji we tê xwestin hûn bi mêjiyê hemwelatiyê van welata jiyan bikin. Ji ber wê yekê beşdarî partiyên siyasî bibin, beşdarîn tevgerên wan bibin, derbasî komelên wan bibin, bikevne camîata de, bikevne mesanîên mezin de. Ji ber ku pêşketina we ji avakirina Rojava re gelekî giring e. Sibe hûn lazim in di riya mêjiyê we de, di riya îmkanatê we yî maddî de, di riya aqilê we de, di riya zanebûna ku hûn fêr bibin, di riya têkiliyên we de ev hemû ji me re lazim e di Rojava de. Xala sisiya bernamicê siya ku emelî, praktîk ji we tê xwestin, telefonê di berîka we de ne. Her yekî ji we Yanî em carna heqê xwe helal kin zê henekeke dî bikim û belkî giran bê jî bes daxwaza lêbûn uzrê xwe dixwazim. Em carna miletê xwe wilo ferz dikin em dibêt ê kengî ê 2015 yî yan ê berî wê na. Xe ê 2015 bê jî yanî deh salê te derbas bû. Deh sal eger derbas bûbê heta niha zimanê elmanî bi te re çê nebûbê Tu jî weke min tenê axso zanibê. Mana tu te tiştek ji welat re nekiriye pismam. Yanî manayê ne te nikarîbû êşa xwe ji cîranê xwe yî Alman re welê guhdar kirin ew her du dostê wê ku li Berlînê bûn we ji wa guhdar kir mesaca ku ji we re xwestin. Wextê ku heta niha tu jî weke min tenê axso zanê, mana tu heta niha tu ji cîranê xwe re nikarê êşa Rojava bênê ziman. Ev yek. Di do deh sal derbas bûne. Eger heta niha di telefona te de hijmarekî perlemanîkî nebê, siyasetmedarek nebê, endamê partîkî nebê, wey xwelî li serê me. Ji ber vê yekê rastî em muhtacê te ne, gava praktîkî, emelî ya sisî ye, telefona di berîka te de. Ew telefon îro, ne siba, îro, îro. Îro ji me re lazim e. Tu wê telefonê derxê, tê Frank tê de bibînê, tê Michael tê de bibînê, endamê perlemanekî ye, endamê partiyekê ye, endamê saziyekê ye, telefonê pêr bike. Rojava jê re şirove bike. Ya jê mestir wî daweyê Rojava bike. Enî ez ne berdevkê Qesedê me û ez ne berdevkê rêveberiyê me, Lê el wa her dika mûn dikim ha. Her yek ji we endamekî perleman, ehzab ne, vexwendinê, dawe bikê bo Rojava, rêveberî û qesed her du jî hazir in ku pêşwaziya wa bikin. Gelekî pêwîstiya Rojava heye ku çûn û hatina siyasetmedar û partiyên Ewropa li Rojava bê çêkirin. Ev na nayê kirin illa di riya we de. Wextê ku hûn wê biryarê nedin, mixabin konferansa we wê gelekî bi rengekî şaş wê çê. Gerek ev na ez naxwazim li we dirêj kim û heqê xwe helal kin. Min tecawiza heddê xwe jî kir û qisûra min efû bikin.